Ber heykelê Emînê Evdal. Heykelê te va sekinye kav û kubar wek sîpan. Û demê te işiq dide nolî roja nav û ezman. Tu dinêrî dewrana dûr ku tên pey hev bi qeynter. Ku yek zêr e xêr û bêr e yek jî reş e nolî mer. Bi dilê sax ruhê qursax bi çavê xwe batînî. Kurdistana serbest aza Kurdê efat diwînî. Ku azayî destê wan de bûye bayraq û şemdan û tu diçî meclîsa wan çawa xwe yî xwedan. Û digerî Kurdistanê ocaxa Kurd eşq û dil. Û nava te ser zar û nuh şîrîn dike xulexul. Û li dewsa wî 60 salî, 60 biharê lape kurt, dewranê bên hezar û hezar tev biharê dilê Kurd. Xemla teze ew ê raxin li ser qebra te kibir. Wê bibîn rext, bibin kember li heykelê te yî nedir. Şikoyê Hesen, Rean, 1966.